Sihar spas ji bo demê we. We çi heye hûn li Roja Cîhanî ya Penaberan ji me re bêjin, bi taybet jî li ser rewşa penaber û derbideran li Sûriya û li Iraqê? Overall, the situation of refugees in general and specifically in Iraq and in Syria. Bi giştî rewşa penaberan ya xirab e, bi taybet li Sûriye û Iraqê. Penaber û xelkê derbider di dest û darên dijwar re derbas dibin û piraniya wan di kempên qelebalix û bê xizmetên giştî û bê paqijî ve ne. Li bakurê Sûriyê ku ev e du sal in di jêr operasyonên çekdarî de ye, du milyon kes derbider bûyne û li Iraqê jî ew rastî zehmetan dibin. Ya herî dawî dema biryara Neteweyên Yekgirtî hatiye nûkirin sebaret bi derbaskirina harîkariyan bi ser sinûran re, rê neda bi vekirina xala Yarbiya û rê li gihandina alîkariyên tendirustî kir. Baş e karîgeriya vayrosa Krona li ser wan penaberan çawa bû? Even in cases where the the virus itself or confirmed cases have been limited or even non-existent. Her çend vegirtina vayrosê Korona gelek ya kêm bû, yan vebirî bû û li hindek kempan her nebû. Lê karîgeriya wê ya aborî gelek berbelav bû. Em dibînîn ku penaber û xelkê derbider pitir hejar û destteng dibin û ew karên xwe jî ji dest didin. Baş e Seher Xanim karbidest li herêmê çi li Herêma Kurdistana Iraqê yan jî li Rojava li Bakurî Rojhilata Sûriya gazinda dikin ji alîkariyên mirovanî û gelek care dibêjin ew alîkarî kêm bûne û têra hindê nakin ev penaber rizgar bin û pê bijîn. Bersiva we çi ye? Yes, yes, definitely. So there's there's different layer I would say to Rast the e. aid issue. Bêguman So rast first of e. all, I've Ez dişêm bêjim egerên cuda hene. Ya êkê welatên Ewropî û Amerîka ku layenên serekî ne bêş û baran dene Iraqê û Sûriyê, xirab ber bi vayrusa korona ketîne û pitir mijî lê rewşa xwe ya navxweyî û ya tendirustî û aborî ne. Ya duwê li van salan ew welatên bêş û baran diden, bêzar bûyne ji negihiştina harîkariyan bo penaberan. Û ya siyê ew milmilaneya hêz û desthilatê çi ya di navbera Amerîka û Rûsya çi di navbera welatên herêmê yan komelên tîrorist de, dibine egerê rêgirtinê li negihiştina harîkariyan. Seher Xanim pirsa min a dawî li ser Roja Cîhanî ya Penabera ye. Gelo we çi peyam heye wek kesek şareza di vî warî de û wek karmendeka rêxistiya penaberên nêvneteweyî? You know, usually people see aside from refugees, you know, pictures of crowded camps. Bi giştî dema behsa penaberan tête kirin, ekser wênê kemp û xîvetên pirî mirov û bêsemiyan têne ber çavan. Lê ez dilxweş im ku ez penaberên jîr û bi cerg dibînim. Zehmetî derbas kirîne û nûke harîkariya civakên xwe dikin. Lê li her cihekî bît penaberan pêtivî bi piştevaniya heye û em ji serhatî û şarezayiya wan fêr dibîn. Gelek spas Seher El Etreş ji Rêxistiya Nêvneteweyî ya Penaberan li Washington. Thank you. Thank you for having me.